دم باش تماشاوانه نجات ده برنامه تایبته هم به هفرانه بله ده هرم آمد به تایبتی روجلاتا ناونده پیواجوه کی خطر پیواجوه کی آوارتر هم در باسته بند دوی پیواجوه آوارته ده هنگی گشدان آوارته جی پکتین مخابن گشدان آوارته یا آداوین وکی کو ده چپمنی دست باورد که وجی بیست لقاندیله گنده کی هات بمب باران کردن 10 سیویلان جیان خوش دستا و هر وها 20 کسی بریندار بون دوی کمکوجیا سیویل دا لسر وی کمکوجیا سیویل دا داخویانیا کو هری زیده کو مرو دکاره ویجه جوی خطرتر داخویانیا قدپه برز برزانه و پارتیاوی بو کو ev komkujiya ku pêk hat bi zimanekî zelal eşkera ji hêla qedepê ve mixabin nehat şermezar kirin. O her wiha pêva girê dayê jî xetere bixure xetereyê dinê pêkanîn ku herî dawîn jî wekê ku bilêv kirin hewceyek ku pekeke ji Kandîlê derkeve. Wextê ku ev hevok hat bikaranîn mirov bixwaze naxwaze dimêjiyê mirov da ev pirsçê dibe gelo ev gund bizanibûn hatbûn babaran kirin an jî ji bo ku vê hevokê bikar bîne ev gund hat fede kirin. Belê tevahiya van geşedanên dawî û pêva girêdayî têkiliya QDP û AKP herî zêde de îşev em ê ser vê têkilî hevkariya QDP û AKP rawestin. Em ê hewl bidin ku ev têkilî ya QDP û AKP de çi astê da berdewam dike û her wiha berjewendiya Kurda çiqast vê têkiliya QDP û AKP de heye vê hevkariyê de heye an jî çiqas zirara Kurda divê têkiliyê de heye em ê hewl bidin nîqaş bikin. Bi sê mêvanên xwe re em ê nîqaş bikin. Sê mêvanên me di stûdyoya me de amade ne. Mêvanê me yekemîn birêz Parêzer Cebar Leygara siyasetmedar bawer dikim hûn jî nêzda nas dikin. Mêvanê me yê duyemîn Zekî Erden rojnameger. Mêvanê me yê sêyemîn Ertuş Bozkurt rojnameger. Hûn xêr hatin bernameya me. Belê di destpêkê de wekê ku di vekirina bername xwe de jî meanî ziman de îşev mijara me ya sereke ev geşedanên dawî û ev geşedanên ku xetereyê mezin di xwe de dihewînin û ser van geşedanên bi xeter re daxuyaniyê ku bi xeter merov dikare pênase bike ji hêla rayedarên QDP ve hatin dayîn û her wiha di ser vê daxuyaniya bi xeter a dawîn a QDP re jî têkiliya AKP û QDP em hewl bidin nîqaş bikin û kurayî hewl bidin ku kurahiya têkiliya siyaseta van her du partiya bi hev re şîrove bikin bi hev re fêm bikin em bêjin. Em dixwazin bi Parêzer Birêz Cebar Leygara dest pê bikin. Hûn çawa dinirxînin vî siyaseta QDP a dawîn û pêva girêdayî ev şîroveyên ku tên kirin û komkujiya ku li Kandîlê pêk hat komkujiya sivîl em bi we dest pê bikin serî de ji me re çerçoveyekî çê bike û dûra em ê şîroveyên xwe ser wê kûr bikin. Dîsa ji temaşa wan re em şev baş dibe ji hevalê xwe re jî şev baş dibe. Em ê dest ewkê bikin yanî nabera AKP û QDP têkiliya wan çi têkiliya wan 13 sale ji bo çawa hatiye em ê vana ew bikin ama serî de em ewkê yanî PKK ji Kandîlê derkeve wiya şermezar dikin yanî wiya em qet qebûl nakin yekitiya Kurda qala yekitiya Kurda dikin û çaxa dijmin li me dixe û çaxa Tirkiye li me bixe İran li me bixe IŞİD li me bixe Daîş li me bixe em gelekî yek hev bin gelê me werin hêzê xwe quwetê xwe bila yek bikin îja daxwaziya gora AKP daxwaziya gora Erdoganê bêjin Kandîlê terk bikin. Kandîl ne bi riza Barzanî li wê derê çêbûye yani hêzin PKK hêzin HPG şer dane dijwarekî mezin dane li Kandîlê li Metîna li Garê yani bi riza wan ne li wê derê ne bi îzna wan ne li wê derê ne bi hêzê xwe bi quwetê xwe li wan de re şehîd dane Mustafa Qarasungur dane pêşiyê
شهید هری مزن به لورا هزارا شهید دانه به وان چیا وسا دسوالا به izna Barzani به izna قدپه لودری چه نبیم Yani onu diyeceğim PKK bir destur ne çiye? Destur ne çiye? Bir destur jiye kuna. Destur jiye. Bir şer çiye, bir dijvar çiye, şehidi Xudaya, bu viya hazara ubiya, lübedere şehidi xuna insanı meyi, xuna dijvar gerillahi, visa ev kutne. Yani gora AKP jiber ku televizyona ma lütür gibi gered. Hinki peyven kadakana. Em karben hayat karben vam karben de baş. Kerem ferm. O em zedetir iro dukhazın nabera AKP u KDP çiye. AKP 2002 da hat iktidarı Türkiye. Vîroy pevda nabera AKP û KDP tekriyekî ser ticarî, ser ekonomî, ser ewkê çêbû. KDP jî her gav desteka xwe û hêziya xwe, çiyê xwe çi hebe ser AKP, ser Erdoganê da. Wexta 2014 dest wexta seçimê jî Barzanî hat li wê derê bi wîra derket mîtîngiya yani bir rastî hêza xwe quveta xwe ji bo AKP, ji bo Erdoganê ew kir. Viya çi? Viya tiştê ne netevî. Yani tiştê bi ekonomî, bi aborî, tiştê petrolê, ticaretê, menfaetê wanê qirêj heye bi hevra. Em vana zanin ama em dîsa jî ana şerekî qirêj li Kurdistanê çar alî da dewam dike. Ez insanekî welatparêzekî ez dibêjim ki yekîtiya Kurda bira çêbe. Çünkü îro Kurd li rojaleta navîn da fırsatekî mezin girtiye. İtibara Kurda li Kobanî, li Rojava her ro zêde dibe. Şerê mezin didin, qehremanekî mezin dikin li Amerîkayê, li Dünyayê, li Avrupayê herkes takdîra şerê Kurda dike. Îro ji bo Kurda yekîtikî heye. Gelekî yekîtikî em bên yekîtî nav netevî da çêbe. Barzanî vî tavrê xwe da viya ew dike, xira dike. Ji bo çi xira dike? Ji bo Erdogan xira dike. Viya tişkî ne rast e. Menfaetê Kurda ji menfaetê gelê Kurd yani ji Rojava, li Başûrê, Bakurê, li her tiştê siyasî zêdetir gerekî menfaetê Kurda ew bike Barzanî. Ama îro vî demecê wî ew dibe ki ji bo AKP xirstê Erdogan û daxwaziya gora Erdogan ew dike. Em dixwazin viya xelete dîsa naxwazin. AKP demek ki dirêje wextê ku hat serkar got bi cîranê xwe re sıfır problem. Vê duruşmeyê ketire. Lê ana em dinêrin li rojhilata navîn da sıfır cîran man. Rast. Belê sıfır problem bu sıfır cîran. Lê tenê hevkarekî wê heye. Ew jî KDP ye. Ev hevkariya ku bi ısrar ku tevahiya cîranên xwe siyaseta AKP tevahiya rojhilata navîn da bûye sedema nakokiya problema û her wiha Rojavayê da dijberiya AKP êdî eşkere dijberiya Kurda dike statiya Kurda her wiha bi destê çeteyên Daîş demekî dirêje li hemberî Kurda şer dike Rojava. Ev çiye ku ev qas KDP bi AKP ve girê dide li gel tevahiya van geşedan. Serîda min bu dîsa menfaetê şexsî, menfaetê aileyî, menfaetê ticaretê, petrolê, firotina petrolê van tişte yani menfaetkî netewî tune li vê. Yani menfaatekî netewî hûn nabînin vê tekiliyê de. Çima ez li vê derê dîsa bêjim ji Barzanî ra jî dibêjim, ji Talibanî ra jî dibêjim, ji PKK re jî dibêjim. Bira herkes her kurmanc baş zanibe ki Erdogan îro bi Kurdara cîrantî nake. Dixwaze bi îşî tê, Daîşê ra cîrantî çêke. Viya em tenê tespîta me nine. Li dünya wisa dike. Amerîka jî tespît wisa dike. Yani
dibin bırak Kurd ci velati Kurda bırak Kurd bıkadın Kobani bıkada Afrin'e bıkada Şengal'e bıkada vanlara gış bıkeve deste işidi. Hem de ben ciran Erdoğan dilevi duhaze cirane dahiş be. Cirane işit be. Cirane YPG ne be. İro ez baverim İro YPG o PKK le ortaya le hole rakese hüsbü kadar pejye rake. Çünkü dilevi ferzevi dimavi gış ser evkiye. Kurda dosti Kurda ne? Dosti işi diye, dosti evkiye deru dore xo hepki Kürt naxwaze. Barzani gerek viya zanı. Ez baverim zanın vakta Daesh hat ber Erbil'e Erdoğan'u hükümeta vi mermi ki neşandıca barzani. Gerek viya bilmem ki. Dosti her kadima ve gere zutu var. HPG hat löyderi. Hat Mahmure, hat Kerkük'e, hat kes gazi jinekir. Ama bu xud çeke rakırın çun gotu velat herci velatı meyye löyderi şehit da. Ama mermi ki neşand Erdoğan yani gerek ki Barzanici, KDP'ci zanı ben dosti Kurda, Kürt'ü. Hezi Kürdan'ı naberiya me da fikra me farklı dibe. Yani viya ne problemi? Her tür fikra men ve ama çağın mesele velat be. Çağın mesele geli Kürt'ü menfaati geli Kürt be. Gerek ki parti be, şahsiyet be, ev be. Bra paş bıgıle. Ez baverim Barzani, o KDP, o Neçirvan, vana gerek baş befikrin. O disa jid bejim. Yani lüvedere duhazın şer giderkim. Ama İro şer nabera Kurda da gerek nebe. Yani nav Kurda da bırakıcı nebe. Daesh heyi. Daesh duhaze gış Kurda. Daesh Kobani zede hene. Erdoğan ne yari Kurda. Ana Erdoğan planavi ev bu khrabu. Ki khrakır hafta Haziran'da ki khrakır Kürt khrakır. HDP barajı evkir khrakır o İro Erdoğan ser Kurda düşman titika. Gerek baverim Barzanici, KDP'ci em zedetir, juan zedetir. Gele Kürdi başvuru da em duhazım bakın. Çağa lüvederi em Daesh hücum kır em dileme jipoy evke hevleri evktibu. Ez baverim lüvederi insani kurmanç çağa Kobani hücum kır dilevan disa evkbu. Ki can insan Kürt ve Şengali drameki mezinevat bunu. Ez baverim yani neteni KDP lüvederi hevleri da Şengali da Doğuk'e da geli Kürt navbera KDP و PKK şerki و evkeki naxwazın KDP و rêberê wan gerekî van tişta bînin berçavê xwe. Spas. Belê derbasê Birêz Erdem ez dixwazim hinkî tişta bînim bîra we û li ser şîroveyê we jî bigirim. Di serî da KDP İranê şerek li Qendîlê hewdanekî wan çêbû û xwestin KDP İranê û PKK bidin şerkirin. Ew pêk nehat. Dûra Mensûr Berzanî daxuyaniyek da got PKK li vir mêvan e. Vana berya van êrîşan e. PKK li vir mêvan e. Hewceyê here. Piştî van pêkhatinan demek şûnda jî Wezîrê Tirkiye Müsteşarê Tirkiye Feridun Sinirlioğlu diçe hewlerê hevdîtina pêktîne ji wê re diçe Silêmaniyê piştî vegera wê ev êrîş pêktin. Êrîşên li hemberê Kandilê û wek gel emperî li hemberê tevahî wek meriv dikare bêje destkeftiyê Kurdan. Ev êrîş heman demê de li Rojava jî encamê wî hene, li Bakur jî, li Kandil jî. Wextê meriv tevahiya vana bide berçav piştî vê êrîşa Kandilê gundek hat bombebaran kirin, 10 sivîl jiyana xwe ji destan
در دوره 20 کسی هر چقدر چاپمنی 13-14 نویسین جی دوره اشدن رزلال بکو در دوره 20 کسی بریندار بون سر وی بمباران کرنا گند آسیویل را مسعود برزانی پکک حوجه یا قاندیله بترکین مرف وانا تواهی وقت بده بر هفو ده وینه کی چوا درد که و مرف شیروه کی چوا بکه سروان تواهی گشدانان کو وک خلک زنجیر مرف به هفو دوا گرفت بله نها PDK بخو Partiya Demokratê Kurdistan avê jî demokratın bes em eger dîroka PDK ya QDP Tirkî em berçava bigirin çima geşedanên navbera Kurda navbera QDP û hêzên din partiyên din her wisa bi neyînî pêş dikevin yan jî bi şer û pevçûn bi pêş vediçin aslında mirov dikare ya baştır bibîne bûyerên vê dawiyê jî pêş ketî hinkî dîroka PDK ve girêdayî ji ber ku PDK bi xwe nevekî partiyek ku netewa Kurd esas bigire berjewendiyê netewa Kurd esas bigire û li ser wî hîmî hat bi avakirin li ser esasê berjewendiyên malbatî berjewendiyê partiyekî û bi hinek hêzan ve girêdayî hatiye avakirin wek hişmendiya eşîrî wek aslında mamos yani em nikarin bêjin hişmendiya eşîriyê tam wisa mirov nikare îfade bike wekî şirketekî wekî şirketekê mirov nav bike yan jî pênase bike rastir û baştir e wê baştir ciyê xwe bigire dem helwestê QDP segna QDP em dibêjin çima ne di çarçeveya berjewendiyê netewî de ye çima ne di wê çarçevê de ye ev wê ve girêdayî ji ber wê yekê niha we basa demên dawî kir dema QDP Îranê li Kelaşîn pevçûnik derxist yan jî êrişî HPG kir wê demê li Tirkiye jî hilbijartinên heftê Hezîranê hebû na em dikarin wê demê êrişên wê demê wê wextê vigirê bidin yani pêşketinên wê wextê girê bidin li vê derê jî li hilbijartinê heftê Hezîranê hebûn Tirkiye HDP heftê Hezîranê bi ser ket ji bo ku HDP di heftê Hezîranê de hilbijartinê heftê Hezîranê bi ser nekeve li vir AKP çi dikir çi diket ser milê AKP li wir jî PDK dikir ji ber wekê mirov dikare bêje ew êrişên wê demê wisa pêk hatî û daxuyaniyên ku wa dayî bila PKK vir biterkîne ne welatê waye û her wisa daxuyanê wisa ser hev dan ji wê yekê bû û ji ewa rojava bû li rojava jî wê demê pêşketin hebûn li girêspî YPG û YPJ pêşketin girêspî girtin li vir jî hilbijartinê heftê Hezîranê hebûn û AKP êrişî HDP dikir mitingê HDP dikir li wir jî rol û misyona ku bikeve ser milê PDK wana jî li wir ew dikir yan jî QDP Îranê QDP Îranê ew bûyer bi serê xwe nekir em wiya baş zanin bi riya QDP bi riya PDK li wir ew bûyer derxistin dixwastin ew jî li vir hilbijartinê yani hinek provoqa bikin wê derê provoqa bikin bûyer bi xwe çi bû li wir wê êrîş bikin û dema êrîjî kirin PKK û QDP wê li hevdû bidin provokasyonekê çê bibe ew ê bi şer li wir şerê geş bibe gur bibe û li vir jî xwe hilbijartin wê bandorê xwe lê bike wê bandor lê bike ew wisa pêşket mirov dikare wê bûyerê wisa şîrove bike ji wir û heta niha ji wê demê heta niha ev van bûyerê dawî tenê em negirin dest şoreşa rojava dest pê kir dest pê nekir helwesta QDP herkes dizane yani çawe bû helwestek çawe bû xendek çêkirin deriyê sêmalka girtin ambargo danîn ser yani Tirkiye li Bakur çi dikir li sînorê Bakur QDP jî li sînorê Rojava heman tişt dikir Tirkiye li Bakur kola xendek dikola wî jî li Rojava heman tişt kirin dema AKP 2002 hat ser text bû iktidar wê demê têkilî xwe bê guman pêş xistin yani herkes vana baş dizane
تکلیان تجاری لسر اساس برجواندی ام بالا خبر نه هر دو پارتی جی یک یعنی مروف ویا باش ببینه هر دو جی بازرگانی اساس هر دو جی بازرگانن هر دو جی بازرگانن هر دو جی نه دموکراتیکن هر دو جی نه yani zihniyet ve aynıya jberiye ki jî girine her diye jî aynı liver AKP çedeke çi hamleyi pêş dixe li başûr jî PDK wê hamleyi pêş dixe liver em bêjin bahsa aşîtiye bikin xapandinê û mijûlkirinê bike wir ew jî bahsa xapandin û mijûlkirinê dike liver şer bide destpêkirin zimanê xwe tûj bike wir qede pejî tûj dike her du heman tiştin. Jbere ki ez divê baweriye deme li vir AKP çi be QDP jî başûr ew e. Em vêya baş bibînin. Yani QDP bi Kurdî PDK AKP başûr. Mirov wisa dikare tarîf bike. Niha ya dîtir PKK bila derkeve filan bêvan ev gotin pûç. Çima pûçin? Kurdistan yeke û PKK li Bakur jî dikare xebatên xwe bike û li Başûr jî li Rojhilat jî li Rojava jî û tim mafê QDP tuneye bibêje PKK hûn ji vir derkevin hûn mêvanin kî mêvanin Belê ev hevok li ser kîjan hişmendiyê gelo yani heman welatê da hinkî kes xwexweyê wê welatê bivîne û êko ji wî etnîsîtê ne ji wî welatê ne erdê wan e ji wan re bibêjin hûn mêvanin herin yani QDP gelo xwexweyê Kurdistanê dibîne ya hinkî Kurdê dinê jî ne mêvanin wekî ku hertim hişmendiya dewleta Tirk da hinkî hemwelatiyê wekî dayîka yekemîn hinkî jî wekî dayîka damarî date dîtin heman hişmendî gel bi QDP re jî heye bêguman heye bes metrisiya QDP ji xwe ye ez dibêjim yani tevger PKK wekî tevgerekê li her çarparçe Kurdistanê û li dinyayê jî belav bîye. Bi vî gotinê jimînê de bê bîra we dewleta Tirkiye jî ji Kurdan re digo ya hûn ê werin ser xeta me ya hûn ê me qebûl bikin ya hûn ji vir herin. Kurd ku ve herin QDP divê herin dewleta Tirk jî heman hîşmendî divên herin Kurd ku ve herin gelo. Erdekî nîşanê Kurda bidin. Esasê xwe de yek û li ser vê axê yek û mêvan ê ku dibêjin hûn mêvanin ew yani esasê xwe de ew yani ew mêvanin QDP yani ji xwe re dibêje ez partiya Kurdim dibe bes xizmeta wê kirinên wê xizmeta Yekîtiya Kurdan nakî xizmeta Netwa Kurd nakî divê wisa bêzanîn yani mesela bêjin AKP û dewleta Tirk jî dibêje ji vir herin ew jî dibêje ji vir herin esasen ew tirsa wa ji wa ye yek û mêvan ewin yani yek dîrokê wa mahkum bike gelê Kurd mahkum nake gelê Kurd rehê wê kûr yani axa Kurdaye bu hezar sala em dizanin ji newrotîkê heta vir em vêya baş zanin ji berekî yek û dibêje hûn mêvanin ew xwe mêvanin em wisa bêjin Belê zor spas ez derbasê birêz bozkurt bibim Belê dixwazim heman pirsê ji we bikim dewleta Tirk ji Kurdan re dibe ku hûn siyaseta me naecibînin keremkin herin bi salan e Kurd ji Kurdan re wisa digotin Kurdê ku digo ez Kurdim nasnameya xwe dixwest zimanê xwe dixwest digo ya tî dev ji vana berdî ya jî here wela Tirk vê perçeyê Kurdistanê wek a xaka xwe dibînin Başûr jî heman hişmendiya berzanî wek xaka xwe dibîne meriv van hişmendiya çawa şîrove bike hewldanên QDPê dawîn hûn çawa şîrove dikin Biraz dixwazim ya gotinekê derbas bibim yani mantıqê gotina Tirkiyeyê heye mirov dikare fam jî bike ama mantıqê gotina QDP tune ye yani vê mirov viya nede berhev jî Tirkiye dibêje li hemberî Tirkiyeyê jî bi polîtikaya cigat wekî we ji Tirkiye bibêje meriv fêm dike lê berzanî bi çi hişmendiyê dibêje em dixwazin wî fêm bikin rast İşte em ser wê hişmendiyê ku rawastin ez me gotinek heye divê vexarina ava behrê mirov qasî vedixwe ji ber ku şor e bixuye
مرو قصدی دبه مرو قصدی دبه او قصد خو حتی دتقه جبوی که مرو پولیتیکای قاده پی ین دم داویه 4-5 سال داویه پیچه که فهم بکه براستیش دوی مرو پیشی هشمندی قاده پی آنجی پوزیسیون او پسیکولوژی آنها دناو دا فهم بکه yani hatta beri şoreşa rojavaji yani biraz barzan dinav Kurdan da veki serokek rumetek ve hebu haskirnek de hem beri ve hebu duvarı da daxuyani ruji embejin faydayak da doza Kurdistan'ı le çibu pişti ev bu yani beguman politikayın AKP'nin kadar hatta demek derece için hatta 10-15 sal belki o he mevzu o he ama betaybeti pişti şoreşa rojava aslında henektiş zalaltır derketin holi yani biraz barzani daxuyani ve daviye politika پدکیان داویه راستی وکی همو کرده خالگین دیگه یعنی مثلا مینک 2004 da beri که امبیجن ببرن 2012 da beri لسوریه اف تشتر کوین هوله دنابرا پدکی امبیجن هزین باشورو حکومت عراقی da bu yer derketin وکی که هاتن همبر هف دلی بارزانی و دمجی چو سرسینور تفتیش کردن پکی که داخلیانی دا که ایریشی پدکی بکه از ایریشی کردستان فدرال بکه اما به همو هزاخه بچن همبر عراق شهر بکن یعنی هلوستان تویی اوه یعنی ناخوخین هندرین چخاص هبن فکرین جدا هندر چخاص هبن هلوستان تویی اوه ایرو قاده پچی دبی yani şertaya dest bikrin. Ez bejim yani helvesta KDP ya dema FC çarmıha helvesta şeriye yani daya dest bikrin şerek daya dest bikrin. Naxwa barzani buxa daxuyani da bankir ku duran qalxan jehela hezin ve be infas kirin yani. Daxuyani barzani divi varida habu yani. Denge duran qalxan bibrin. Talimat ev yani seroki heremiye hezimiye çektar he vi dengi bibrin tamam bibrin ev infaz talimat infaz bu juver ojatan ha le çma hatave pozisyonu çma psikoloji unda bu lugorimin yani mekanizma rexistiniye KDP politikaya ne kara bafrine yani bir politikatiye ke ne kara politikaya bafrine جر و تبلیغونک نوت تونه دینامیک نوین سیاست با آفرینن تشتی نو درخن هولی نمانه. نکاره خودو جنب که یعنی لگور رو دمه نکاره خودو جنب که. نکارهش بوده کی در روشلات ناوین دا کپاسیته آفراندنا پولیتیکای خواندنا روشلات ناوین تونه یعنی جبر کو ایدولک قاده په تونه یعنی چه خودی پولیتیکای امبیجن پینکری هه یعنی جبوی کی شرط مرجع روشلات ناوین ناخونه خوانو ناکه قدر یکی هبو او قدروجی مثلا بیشتی امبیجن چبونا کردستان فدرال کتناو دولمندی کتناو تجارتی به تجارتی دم جوربو دم کتناو تجارتی داجی ilkeyin siyaseti yen netevyi yen امبیجن برجواندی gen جهولی رادبن yani mantığı ticara he yani herkese eri dibece kare xadmeşine mesela her kadro kadar piyin politika etken tabii o devlemendim, tabii o tüccarın, tabii o kare petrol ere kadar da ben. Yeker. Ne kara politika Afrine, siyaseti naxuyne, cibuy ve ki, xab beni Erdoğan Türkiye'ye ve girede. Denge ajber kunu zane, wan denge tedbir aşina gire. O diyemin çiye? Beli, gerem ki. Devletek 25 saliye yani. Kürdistan'a federal. İşte nunine. 25 salanda دما هندید میرن ده امبیشن داگر کردن شنگاله پر با آوایک دلسوز درکت خوله یعنی جبوی کردان براستی روشیک بی یعنی ناموسا کردا چتین داعشی برن هن هاجی تجاوز دکن یعنی دیم هن راسیا بین زمانی یعنی تجاوز دکن هیچ دور دا پر دلیشی درکت پیشیامه پیشمر گردنا 20 سالان دا پیشمرگ براستیجی لهمبری صدام بدهان سالا شهر کر یعنی 45 سال شهر کر یعنی هزک قهرمانه یعنی
او هزا قهرمان دنا 20 سالا دا آنین آستا هزک پس پایا ملیس هزک ملیس زینه یعنی هزک بلا هزک مکانیزم تونه هزک امیجن تو اوایتونه پیشمرگه پر رنجیده کر قاده پی بخوا پیشمرگه رنجیده کر دنا پیشمرگه داجی یعنی پیشمرگه و روشی قبول نکرد لذی و روشی درد که اما مخابن قاده پی مکانیزم یا اقتداری جبر کل گوری پرجواندی قادر و که کفن بوی تف دکره ارتش یاوانه کر مثلا پیشمرگه نه ارتش نه 15 سال اوی ببین یک نقاش دین نشاندن هیچ نبونه یک یعنی جبر کو نبونه یک جی مثلا و دما پیشمرگه به تعلیمات پک که قد شنگاله ها توکشاندن گل شنگاله گل زیدی به کنکوجی رو ها هشتن یعنی و دم چه بو هنجت işte çekime grantının 25 سال devlet çavanı karacak bikre ama bina emeğin bilint hene yani her başvuru Kürdistan'ı bina bilint hene sedemek duyamin eve yani دوان دم داویه ده از عفیا خواهش داد. از لورد خواهم پرسکی جواب کیم وکی که وگو چکی وی گرانتونه بسری خوشی نکاره خوب پاریزه لنها نای خطا نتویجی و رجلاتا نابین وکی ستله دکله کرد وقت گوسا پرچه من دیاره که وکی وجه نزمان قد پجی لبیاج لخو مکورجیته یک بکار نکاره خوب پاریزه باوریا خب به AKP حکومت AKP دولت ترکیه تینه در روزین هری خطره ده وک برز از شاش نبم لیگارا جان زمان حکومت AKP هواره ویدا نچو اف تواهی اف بر بچاون کو وی روشا آوارته ده خلاص سرکه جبو کرده جنگر کو تواهی کرد کلان جت پرسید و یک بونیه کی جبو کو بکارون ده ناو گرو هوان دا بکار مخوبه پارزن یکانه ببجیک یک بونه قد پد ویادا جی اصرار دکه هیجا جی پرچه بوینه دا اصرار دکه وکه کو و هیشمندی قد پی مرد دکار چه شیرو ببکه یعنی صبح قد پد جارک دبکه وطنگاسی دیاره که دیسته وی AKP هواره ویدان نچه AKP yani KDP tevahî van geşeden merib de berçav ve ki herkes dibine le çima KDP bir rastiye naxwaze bibine. Yani mesele aslında mesele çekin granji nine. Yani peşmerge 5 salı bir Kalashnikov'e bir çifteli dizi rejime bağısı li berxweda. Yani hezek evqas kahraman bu nav 25 sala da Kişan rebazı te peşmerge hani verevşe yani. Tekere hezek milis belavala be disiplin yani. Mesele bir çeke var. Nakha peşmerge şer dikir yani. Ama go çeke girin jxu mina ke her girin ki rojava peyada be kelaşan behmberi tank top çetey daş be rojan berxada. Ne cedver da mesele dibejin leburine o iş qabahat o mastre. Te çeke girin pere Kürdistan'ı zahfe. De pere petrolü pere hati tane da çeke da tişindin. Yani rant هندی گندلی دبیجم سورانی گندلی هاتی حتی اصلا هر جور همو ریبرین پارتی ین پتکی دناو ایشه پترول دا ایشه شرکت دا ایشه انشاءات دا پره چوه لکسی و چوه اسرافه تچک جینه کرینه و تو نها تا پیشمرگه لهمبری وی اکی بپرتکه yani hezeke avqasan bejin ber rencilekirin nine yani dibe pere tu digiri Kürdistan'ı tu revedi bi dibin evet da mesela Sadi şeste aburiya Kürdistan'ı da Neçirvan Barzani da yani Sadi şeste bi şirketin dura hamu Neçirvan Barzani ile karavan şirketane yani dibe tu pere digiri tu me didi kuştin ya berteke yeji tecizat nadime yani ev mesele psikolojiye kadar pin hadi nav da ev dit dema şengali da piş şengali dit ku bir salanda peşmergan ya çalit işte ne kiriye xalek dinci he mesela ve roje daxiyani ya da derbaz da lehemberi hatta buri çima avhat yakirin Kürdistan'ı bir birça bemre gelime yani tu zaxoy siyard bi hatta هەولێرێ هەموو زەڤینە زەڤیەک نهاتیە چاندن چما زەڤینە هاتیە چاندن گەل
جه اوه قد کریه گز هلبرینی هاتیه قد کریه جبر نخوا یا صدام پر پترول دیده کرده نه کرد قتل دکره پر پترول ev 20 sala Kurd girer. Kurda başur 20 sal dirok avat ne ki? Çend hazar sal dirok avat he. Be çandaniye, be sevalkariye, be bazırganiye, be tiştendi de bara xadı kir. Kutu İro beji petrol ne be emeş bir şey bimrin. Hinge tev gel aniye asta abi. Politikan qada pe yani. Jivan politika tabi qada pe berkir. Yani be pere hemvelatiye bu xuba giredi de. Naxwaza hemvelati be KDP bikar ve serlinge xub biji. Tava mahkumi xud ki. Aynı politika AKP kulle Bakuri Kurdistan'ı da meşine. Birçi dike bu xuba giredi de. Yani eve adın yani Civanın Kurdistan'ın ha praniyo redin içine Avrupa'yı. Lıvırt işte bir evkil mesela hele perverdehiye de hele perverde başkatine mezun he. Tani mevf pek keyfaş dibe duvarı Kurdi da Kurdi zamanı serdest de beş dikeve jbiliyor perverdehiye başu perverdehiye müfredat pır baş veriyor yani. Jbiliyor ekeci evak nuji daliye teknike de daliye zaniste de na afrine nubunek luverdana ki ev hamu teçuatı qad pet tangijiye. Jber ku tangijiye ji be politikayı nu be tiştenu peşa civaki veke peşa gel veke daniye aliye ki veki rehberci Erdoğan daniye peşa ha mesela per barkişe bevaju ehlbijartına başvuru Kürdistan'a ya Türkiye be hemen avaydı çe naha normalde Seroki Hereme Kürdistan işgada pe Brez Mesud Barzaniye Serok Vezir Neçirvan Barzaniye ama dengin partiyendin sekate dengevane. Mesela helbijatına evet normalden ve 20 roş başı ama seroki herimi bir helbijatın ama hey zagun ne hatiye derxistin. Zagunu heyci bıkarna yine kadape. Baykut dikkat bir aznayme parlamentoy. Mehek beyin ha baykut dikkat aznayme parlamentoy. Ne helbijatın ne bu baş minakdık. Ne helbijatın ne ki? Şema yani ditirse helbijatın ne bike jiber politikayın ne haber rojava jiber politikayın 20 salı derken ne hole pişti yereşin daişi dizana ve ev iktidar dest biçe ya bula biçe ama ne ev jitara ne hatiye ev pedekera ne hatiye ki jorda vahina mesela desturna da helbijartın bekirin ev helbijartın ne ha ev iroji mesela yine ki goran diyarkırın ku yani parlamentoya da heza ev sadi embejin parlamento ve hecma parlamentoya bazı havciyin kadar bilentir dibi emeçi bikin na dibi az destuna da yani naxwaşina iktidara kepej gerten ev yani jiboy ve ki qadapa zararak mazın hadı da xwa bitaybeti qadapa zararak mazın dede Barzani diyor ya şahı zararak mazın dede doza Kürdistan. Bale zor spas em darbası bevuk bu bor ne bu ketet goqe qadiyet ta. Ne gotenek dawiye zede bikim. Yani mesele evet çima Barzani ama xwaji daxa. Rezal haberi xwaji daxa mesela lur naha bomerni kanimasi Ahmedi hezin ev hene baragehin leşkeriyin devleta Türkiye'ne gelek cara erişti ki yani. Had ve eve de jidroj berin hacı bombabaran wana şikriye yani tu Kürdistan'ı derdixi le tu heze dagirkerli Kürdistan'ı dernaxi ve ki mevan evdeki ticarana aynı roje veji yani politikaya kusadı be Türkara be Parizvaniya Türk'a ki leşkeri Türk dikli çima fe leşkeri Türkiye'ye lur ben ha çima Parizvaniya evdeki çima da beji ev Kürdistan'ı heze Kürdistan'ı jivir derkeve yani politika pır benaxukiye ev teçuate yani gavek ev lehberi gele Kürt ihanete yani mirom naxaze beje ama ihanete yani ev bir bahsa Kürdistan'a serbuxadı ki dinav evet da baragehin evet Türkiye hene da Ali Aburi da demek ev qazb Türkiye hareketine nav hav yani petrol boru hattı da begirtin roja diye başvur birçiye yani ve ele 20 sala be gotena serbxabuni gelime başvur bawa ki hatta xapanda ama gel ha şabiye mesela gotena daviye bezmez zarım az da muagele dilim gotena daviye mesela rojlatan avin da av serhaltanın gelen dest bekir beşil havleri dest bekir
Pêncî û çar kes hatin qetilkirin ewan da. Yani gelê başûr li hemberî wê pir bebertek e. Di encama van polîtîkan de jî niha hem em bêjin tevgera PKK jî li wir dibe xwedî bandor li gel ku hemû hilbijartina da tê qedexekirin jî hêla PKK ve dibe xwedî bandor. Ev PKK di tengîjîne PKK polîtîkayek rastexîn, polîtîkayek aql selîm an jî bi ruh haliyek baş nikare polîtîkayê bixwîne. Yani li gor min divê PKK, BDP rûne biçekê bifikire bi van polîtîka ez çiqa zirarê didime xwe, çiqa zirarê didime doza Kurdistanê. İro dema mirov vê polîtîkayê dibîne bi talîmata AKP daxuyaniya didin. Mirov dizane çima konferansa netewî jî hatiye astankirin. بله زور سپاس در بحث برز لیگره بودم بله پرسه که برز ارتش بازخورد کردن از خوازم وان پرسه سر وان پرسه اونجا نرخاندن اخو کور که برز بازخوردانی زمان که گو دجیا سه جیا لشکری ترک به سالانه که لباشور کردستان بجیه بونه تو روژه که رای دارن قده پیش بو وانا میوانن آن ده روژه که درکوین جویده نهات زمان لی هیزن کرد زاروکن کرد کل قاندیلینه جوان را دوبیجه میوانه هونی درکوین به ویا و گریدایجی و دخوازم او کمکوژیا کل قاندیلی پیک هات لسر وی کمکوژیه و پشتی که گوتنا حوجه PKK قاندی درکوه وی پرسیتینه سر مروف گلو اف گند بزانبون هات بامبا کرد جبو که اف پیام آنجی اف پیام بیداین و به وی بمبا باران کردن گند زرگله خواستن چه پیام بدن سویلین قاندیل از گوتنا خویا پاش ببم پیشتاجی مگو وی او که قد پدکه گله که اتکیا AKP دا درکه جبوی چی جبوی دوزا کردستان گورا کردستانی گله که بفکره ام سیاست مدار وساد به دو گوتن یعنی 3 سال بره 4 سال بره ام نقاش شغال نقاش شکل ام دگوتن اف 3 سال کردای بله اف 3 سال الا کردای و کرد آزاد به کرد سرخب او که خو حقی خو مافی خو چی ایسه گوراوی او بکه چما کرد به سالا به دست دولت فاشیست دولت کفنه پرست دست وان دا بود بشر بوان را شر دکر dünya destek edildi Van, dünya destek edildi Türkiye, dünya destek edildi İran'ı destek edildi Suriye'yi. Vise saleda Van rejimi kevneperest diçi. İrol Suriye'yi evkeki mezineyi. Yani şereki mezineyi. Suriye ve nuda avabı be. Nuda despeki. Lvedere Kürt hezehu بکن یک لودری قزنجه کی به مزن اوبه و شر قوبانی شر حسکی ل شر یپه گله دنیا بیس کی کرد جبوی گلی خو اوتک yani erişi hakkı mafi geledini nake kora xo hakkı xo çiye hakkı xo diparize viyaji evki Kurdan nav dünyayı hak goravi haklı dit. Sempatiki mezin derket. İca eleştirici bu. Digo ki Kürt parça parçana. Biraz öcalan viyah dit. Gote ki bra Kürt konferansa ki netevi bina ortaya ki dünyara beje ki mezek em yek. Ne parça parçana. Em çağa parça parça bibin devleti dini gora menfaati xun mevdik kullanmıştık. Jiboy vi daxwaziya vi listik çi yekitiya Kurda lohole ratk. Em nabejim Kürt li kêderê qezanç bike gerek mewzikî li kêderê qezanç bike em bi quvvetê xwe bi dilê xwe bi canê xwe gora wî alîkarî bikin. Via YPG dibe, via KDP dibe, via YNK dibe, kişan his lüvedere. İro lüvedere le Rojava da
dirok tedin sandı. İro bu Rojava'da şeydeki mezun dedim. Xunam Kürt çar aliye Kürdistan'ı ten Kobani, ten Haseki, ten Afrin'i xorti bir şey dedim. Barzani gerek via bu fikre. Hezi xoy giş mezun destek axo Ali evke biken Rojava biken. Ama em dibinin ki listike Türkiye, listike Erdoğan çidke hezi Kürda orta parça parçadık. Biyajı az egnabe ve hezi Kürda hem bira parça ve ana evazjigo PDK İran'ı duhastın nabere u PKK u PDK İran'ı şerçebe. Yani konsept merfest vanatta xalaki konsepteki zuda plana haviyat az خبردان خود سریلا میگو اردوغان نه دوستی کردایی دوستی ایشیه دوستی دایشیه نخوازه جیرانی کردا ببه نخوازه جیرانی ارشکره کرد ایرو بده که ویا گره که او بکه فهم بکه ایرو قومانی بکه و ایرو آفرین بکه و سبی اویل دکه بش سبی نه پکه قاندیله نه بونا 10 جار کتبو اوک yani garantiya bile baş zanıdın ki gerilayı kandile. Yani Türkiye gora lüvederi kandili Metina Ligari gerilayı PKK hiyi Jüpiter'si yani ben bıkavım vederi abi kaybamın zeyde bile. Yani garantöre evki Rezley gerem jibirnek vakti Irak Amerika müdahale Irak fikir khala Türkiye az sor sereket bu pekatine ki Kürt lüveri avan ne? Peki Türkiye çima nekat uçağı notu siyada notu çarada çima nekat Kürdistan'a başvur şu hezan geriler tırsıya nekat. Abi kaybetmezsin ha gerilla Gazi Barzajini nekirci işit Ali evkekir hücume kerkükekir teriyle bu şahsi huçu evkir Ali karkir. Yani ev konsepteki nav kurda hezen kurda konferansa ki netevi çenebe le dünyayı Kürt parça parçayı ya em silah cididin nabe em Ali karıcı dibin nabe em çıbıkın devleti hazır devleti kevm hiye em disa fikra xo ser evke bikin yani ser Erdoğan bikin ser Esad bikin ser İran'ı bikin Kürt disa vek beri beş statü benimle ya via tehlikeki mezine via nav kurda da parça buldu be Barzani gerek neyi bir oyunu ha Barzani bebi bir oyunu zaten gel Erbil'i gel Diyarbakır'ı, gele Süleymaniye, gele Hakkari, evk bıkam veya barxunlarına ki bilmezim karşı evke bıka, Barzani bıka. Az bavarım vi xalati gerek zu evk bıka. Daxwaziya Erdoğan, gora Erdoğan, kırsı Erdoğan, ana Erdoğan, çi dibe az bu Kürda yani hırsavi ev duxas başkanti ki çeke. Çene bu. Çima çene bu. HDP barajı evkir. Ser barajı at. Başkantiya viçu ana her savi. Evkavi duxaze güç kuzda katil bu. Yani bu toluldan. Bu toluldan. O ana Barzani be evkira tekliya xo gerek bibra. Gora neteviya kurda çehiyse gora beyi. Gora neteviya kurda Kürt hezi xo binin cemhev be hezi xo karşı ne mi? Mili xo binin hev çeki xo deynin cemhev le şengale ji behevra peşmerge u gerila behevra şerbikin Kobani ji behevra şerbikin Kerkük'e gerila u peşmerge neyin karşılığı bra şer ne be ana via bra kujiki mezine via ve istiye Barzani da bilmine. Çünkü çima Barzani evdikel ve de diroki tçağa nabera ana em bejim PKK ya PKK ve evke Suriye kazancaki mazin çeketi iro
beje Kandilê derkeve û pêşmerge û gerîla bê karşıya ev ve emberê hev ji boî biparêzekê û îşdira ew derdikeve ew ê dünya jî bêje yaw demekî kurmanc ew nabe yek nabe em çawa îtifaqê bi kurmanca deyînin Amerîka jî Ewropa jî dibe çi ye ana çima bi îtifaqê bi Kurda dike dibe Kurd li o nav rojalata navîn de en modern devleti, en demokratik devleti yani insanê Kurd jî li gora mafê insana dixwaze dijî bike ji kesî re dijmintî neke ji Arab Kurdê kolanê dixwaze viya fêm bike îşît îro rojilata navên de neyarê Kurda ê herî dijwar herî zalim ku bi dey hezaran jinên Kurd wekî hevala jiyanêzan şengalê hêja jî destwan derehîn û îşît çeteyên îşîtê îro teva cîhanê jî zane ku hikûmeta AKP piştgirî da wan mezin kirin bi destê wan şer dike li hemberê Kurda ku ev ji hêla KDP ve hem tê zanîn û hem jî KDP şerîkê AKP ev heman demî de nayê wê wateyê ku KDP heman demî de şerîkê dibe hevkarê Daişê Merv ya çawa yani Kurdê bi rastî Kurdên kolanê serê wan da dinyakî pir senewî dinyakî ew ye yani berê jî digotin yani Barzanî baweriya wî bi AKP zêde bû û Daîş jî kontrola AKP bû digo ew Daîş êrişê min nek wexta Erbilê kir daxwaziyê ew kir ji AKP alîkarî xwest ew nekir alîkarî nekir gerekî Barzanî pedeke gelê başûr viya ji bîr neke çi gişt alîkarî kir gerîla alîkarî kir bi wî ewkê zaten Barzanî ew dikir Alî Daîşê jî yani rahat bû digo AKP kontrola AKP dawe ev ê hücumê min neke ama hat Kerkûkê hat Şengalê hat 30 kilometre hat hewlêrê wî çaxê kir yani ez dîsa dibêjim demek ki wane yani ders dîsa jî ez xeberdana xwe jî pêş de jî got menfaatê aborî ser menfaata gel nine menfaata aborî menfaatê ticarê bazirganî yani yoksa menfaata gel biparêzî bi AKP re wisa ki AKP Daîş e Daîş AKP ye çi işê tê bîne Daîş bi ewkê dike dijmintiya Kurda dike vîroyê televizyonekî de ew bû godar kirim milîtanê Daîşê dibe ki ya Kurd çawa ew ê bibûna dewlet ez qebûl nakim dibe ji bo wî ez ew Ereb bû Sûnî Ereb ji Musilê ew kiriye dibe ya Kurd çawa devlet dibe em viya qebûl nakin ji bo wî demê bûme Daîşê yani dijmin nekî ewqa mezin ewqa hov heye viya jî quqlayê AKP'yê û ti daxwaziyê AKP çêkî viya xelete ez dilvê derê daxwaziya xwe bêjim bira vî xeletiyê vî yani PKK ji Kandilê derkeve viya bira gerî bistînin vî daxwaziyê em qebûl nakin em gerekî dibên yani tişkî wisa xeletî çêbiye vî xeletiya xwe baş da bikin zor spas piştî navberekê Kurd em ê şîroveyên xwe berdewam bikin belê temaşevanên êja bername me beşa yekemîn em hatin dawiya beşa yekemîn navberekî Kurd em ê bidin piştî navberekê Kurd bi mêvanên xwe re nîqaşên hûr û kur em ê bidomînin li benda me bin ji me ve neqet